Heştê Kanûnê û bi hilweşandina rejîma Be'sê re hemû saziyên wê ji xizmetê derketin û taybetî jî cihê hicra û cewazatan li Hesekê cihê pasaportan. Ew cih xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî yê ku nedikarîn biçin Şamê ji ber rewşa madî diçûn wê derê qeyd dikirin û pasaportên wan derdiketin. Lê bi hilweşandina rejîma Be'sê re êdî pasaportên xelkê di cih de cihê xwe de man. Îro Desteya Hundirîn bi gav avêtineke gelekî baş ku her kes pê kêfxweş e. 4321 pasaport yên xelkên Bakur û Rojhilatê Sûrî ne, ne tenê yê Kantona Cizîrê lê yê Herêma Firatê jî yê ku hatine Hesekê xwe qeyd kiribûn ji bo pasaportan dikarin werin Qamişlo li navenda Desteya Hundirîn vê yekê rakin an ku pasaportên xwe bigirin. Her wekî girtina pasaportan jî bê pere ye, tenê navê xwe qeyd dikin û îmzeya xwe datînin û piştre jî pasaportên xwe digirin. Erê wela em kêfxweş in xwezka zû de hatibana û em na barek weke dibê ser milê alemê hinan çêtir her Şamê anîne vê dê gelkî baş e. Em dixwazin hinekî wilo wek tenzîm jêr hebe yanî ana alem his nake wextê dibakin hinek tenzîm bike gelkî baş e. Ev na gelekî barekî giran bû ser milê heta rê Şamê û werê saeta wa xweş. Em gelekî mebsût in hemdullah Xwedê ji we razî be rehme li dê û bavê we û xisûsî em ser rêya hecê ne bi izna Xwedê û pêxemberê Xwedê em ji nav aliye hatine ji dêrina axê hatine û me ya sê heyve yazdeha me basimandibû. Û wela şev dî ilm dane me gelekî keyfa me hat û saeta we xweş. Tirbespiyê me û ez hatime cewaz sefera me ji wextê nîzam çû hate girtin em li hêviya tiştekî wilo bûn saeta we xweş ev tiştê we kirî mala we ava. Me pêwîstî dît wekî em vê gavê baş bo milet jî zehmetiyê nema bikişênê. Ser wî esasî me ev ser malpera xwe jî û tensîq bi rêveberiya xwe ser jî hat kirin. Ji ber ku rastî hinek agahî ji me re hatin, hinek hat xwestin meseleteyê fesadê, meseleteyê simsariyê, serwanê yanî rixmî ku milet çiqasî zehmetî kişandiye û ewqasî teklîfa heta pasporê xwe çêkirina, di milekî de jî hinek dixwestin wilo firsetê îstiqlal bikin. Em nikarin va meseletê hewiya jî nasamê milet belav bikin. Ji ber îhtîmala yanî hinek jê çêbûne hinek çênebûne. Îhtîmala em belav jî bikin ew hinek ji wanê hê nehatin xetimkirin ji milê berî yanî ji bi nîzama Baes ve. Ji ber ku.